Got yekê got qîskek heye. Got wele ez herim vê qîskê ji xwe re bixwazim. Got dêka xwe got yarim sêwî ye tê çwe herê vê bixwazê ne dêk he ne bav he. Got wanê merîke dê û bavê xwe tune yê me re naxwaze. Ne rabû lawik çû pê ket pê eşqa dila ket çû qîzike ji xwe re xwast anî hat. Roj roj qîzikê re deyn dike qîzik deyn nake qîzik exrez e. Rabû got ez herime cem şêxekî cem milekê ez sekim hela xêrek deynkirinê vê qîzikê tune. Birin çûne cem şêx, şêx vê re got qîzika baqil e got nikane dengê xwe bidike. Rabû rokê bir e çolekê got yêksek got min te kirê bûk, min te anî, min tu bermal danî xêr ev saleke xêr e te fede dikê. Devê qîzikê vebû. Got ez ji vir çi fede dikim? Got zilm û zora gem ji ber destê dêma rêya xwe diyê û ji destê xelkê diyê ez ji ber wê ez nikim zimanê min tune ez deng kim. Ê got yanê çima niha tu bi cem min ê tu bi ziman nebî? Got merî dê û bavê xwe tune ne, zimanê xwe jî tune ye.